Maaş, mûçe yanî mûçeyên karmend û karkeran li Sûriyê çi ye, çi qas e, çawa ye? Lê destpêkê vê ji we re bêjim, niha li Şamê her dolarekî Amerîkî bi çend lîreyên Sûrî ye, ji bo ku tenê di bîra we de be, bi 6500 lîreyên Sûrî ye. 37,600 lêreyên Sûrî jî mûçeyê herî kêm e li Sûrî. 663,000 lêreyên Sûrî jî meaşê herî bilind e li Sûrî. Yanî hesab bikin ha. Meaşê herî kêm 37,600 lêre ye. Meaşê herî bilind jî 663,000 in. Meaşê naverast yanî weset çiqas e? 149,000 lêreyên Sûrî ye. Yanî ez dibêjim 663,000 her kes wê nastîne. Yanî meaşekî gelekî bilind e. Gelek kêm li Sûrî wî meaşî wê wê mûçeyê distîne. 50% ji karmendên Sûrî meaşê wan kêmtirî 146 hezarên Sûrî yanî lêreyên Sûrî. Li gorî aborînasan pêwîstiya malbateke ji pênc kesan her meh bi çiqas pere heye, bi çend milyon lêreyên Sûrî heye? 3 milyon lêreyên Sûrî pêwîstiya her malbateke ku pênc neferên wê hebin divê mesrefê wê çiqas be? Mesrefê wê 3 milyon lêreyên Sûrî ye. Yanî nêzîkî 480 dolarên Amerîkî. Lê meaşê herî herî zêde li Sûriyê min got 105 dolarên Amerîkî ne yanî 663,000 ew qas dike yanî 105 dolarên Amerîkî dike min ji we re niha hesiband. Mûçe li navçeyên opozisyona Sûriyê ku ser bi Tirkiyê ve ye çawa ye? Maaş çawa ye? Maaş mûçe li wan navçeyan bi lêreya Tirkî ez vê jî we re bêjim ne bi lêreya Sûrî ye. Ew navçeyên di bin kontrola Tirkiyê de Tirkiye bi hemû awahî dest daniye ser pereyê Tirkiyê pereyê sereke ye niha li wan navçeyên di bin kontrola Tirkiyê de lê li axa Sûriyê. Her lêreyekî Tirkî bi çiqas lêreyên Sûriyê her lêreyekî Tirkî Tirk yanî TL yanî lêreyên Tirkî bi 330 lêreyên Sûriyê. Her dolarekê Amerîkî bi zêdetirî 18 lêreyên Tirkî ye. Em ji we re dihesibînin. Mûçeyê Karmendan û karkeran li wê navçeyê, navçeyê di bin kontrola opozisyona Sûriyê de ku ser bi Tirkiyê ve ne, di navbera 1500 heta 1800 lêreyên Tirkî de ye. Bi dolar eger bihesibînin yanî di navbera 83 dolar heta 100 dolarên Amerîkî de ye maaş. Li navçeyên Rêveberiya Xweser maaşê karmendan di navbera çiqasî û çiqasî de di navbera 370 hezar heta 700 hezar lêreyên Sûrî de ye. Hûn dibînin yanî meaşê herî bilind, mûçeyê herî bilind li Sûrî yên ku rêveberiya xweser dide karmend û fermanberên xwe. Dîsa jî ne pir e lê li gora cihên din gelekî baş e. Di navbera 370 heta 700 hezar lêreyên Sûrî de yanî bêhtirî 100 dolarên Amerîkî meaşê mehane.